Dest pê bike mamoste. Merheba, navê min Dara ye. Navê te çi ye? Navê min Zeyneb e. Tu jî di beşa dîrokê de xewînî? Dixwînî. Dixwînî. Belê. Ne nexêr, ez ne di boşê dîrokê me, ez li boşê kurdî me. Tu Ehmedî nas dikey? Ehmedê Pûlo yekem? Erê hevalê min e. Hevalê min e tabi ne? Erê. Gelo Rûjdir û Rûken û di Polovo de li Polovo de ne? Nexêr ew ne di pola me de ne, ew di pola duyumê de. Ma di beşo vedolî ser dîroko kurdan ders hene? Ser dîrokan kurdî ders hene. Mixabin nînin. Dersê we hemû bi kurdî ne.